Rîm xwendkareka Emerîkî ye li zanîngeha George Washington ku ya eslê xwe Filistînî ye. Ji demê ku xwepêşandan dest pê kirîn ji bo piştgêriya Filistîniya li Xezze, Rîmê roleka serekî heye di van xwepêşandana de. Rîm êke ji gelek xwendkarên Filistîniyê Emerîkî yên ku beşdariya di van xwepêşandana dikin. Ev şere dest pê kir piştî hêrişa Hemas li ser Îsraîlê li heftî meha 10 sala 2023 û 1200 Îsraîlî hatine kuştin û gelek ji wana zarok bîn. Ez xwe li vir ji hêla civatê ve pir tê piştgirîkirî hês dikim. Ev bi rastî cihê yekane li kampusê ye ku min xwe ewle û herî pir qebûlkirî hês kir. Û ji ber van xwepêşandana jimareka zanîngeha dersên xwe kirîne online. Ez li vir radizêm, ez şiyar dibim û taştê dixwim. Li vir gelek endamên civatê yên pir baş û xwaringehên piştgir hene ku xwarinên xweş didin me. Lê di dawiya rojê de li vir mijar ne ez im, mijar Gaza ye. Rîm dibêjit, ewana hewl da ku li gel rêveberên zanîngehê û herwesa seroka zanîngehê baxivin. Belê daxwazanib cih nehat. Û sebaret van xwepêşandana zankoyê ev çende rohn kir. Rêveberên zanîngehê pêgiriya xwe bi ewlekariya hemû xwendekaran, azadiya ramanê, berpirsgirtina kesên ku rêbaza zanîngehê binpê kirine û parastina aramiya kampusê diyar kirine û soz dane ku xwendekar bikaribin pêdiviyên xwe yên akademîk temam bikin û beşdarî merasîmên derçûna salane bibin. Û herwesa sebaret beşdarbîna xwendkarên dî rê dibêjit. Di gel me gelek mirovên Cûhû jî hene yên ku fêm dikin ku azadiya me ya wekî Filistîniyan bi danûstandinên nazik yên bi gelê Cûhû û azadkirina hemî cîvakên nayên naskirin re bi hevdemî pêk tê. Û her di vê xwepêşandanê de Miryemê jî beşdarî tê da kiriye. Ez li ser nasnameya xwe ya Cihû mezin bûme, li gel têgeha çareserkirina cîhanê. Tu dizanî xelkê min dîrokeka berfireh derbarê şerê zordarî û şerê ji bo rizgariya me heye. Ez gelekî şanaz û ewle me ku wekî kesekî Cihû li vir im. Miryem ji hemî hevalên xwe yên xwînkar dixwazit. Ez bawer dikim em tovên şoreş û guhertinê diçînîn. Ev tevger ji her mafekî takekesî mezintir e. Gelek kar heye divê were kirin heta ku em hemû bi aştî bijîn. Xwepêşander daxwaziya agirbestê dikin û rawestandina şerî û herwesa gehandina alîkariyên mirovanî ji bo derbederên şerî li Xezze û li heman dem xwepêşandanên piştevaniya Îsraîlê jî têne kirin li piraniya zanîngeha û bi taybetî dijî dirûşmên ji navbirina Cihûyan û daxwaza berdana pitir ji 100 rehînên girtîne li dev Hemas. Herçende hêzên parastinê û rêveberên zanîngehê bangî rawestandina van xwepêşandana dikin. Belê li zanîngeha George Washington roj bi roj ev xwepêşandana mezin dibin. Ji zanîngeha George Washington Bêrîvan Yûsifî.